Dem baş guhdarên hêja bînerên ezîz bernama gundê me îro em li gundê Şifqet in. Gundê Şifqet em ê ji wir bidin nasîn bê li ku dikeve. Gundê Şifqet xerbî bajarê Dirbêsiyê dikeve nêzî 23 kîlometr dikeve. Başûrê gundê Şifqet gundê Sfêrayê, rojhilatî wê gundê Rihaniyê yê û bakurî wê gundê Talikê yê, rojavayî wê gundê Tewratê û Tebeşê. Ji xwe niha ma em niha nava gund sekinînê, em ê ji gundiya bipirsin kengî Şifqet hatî avakirin û kê Şifqet ava kiriye. Hûn jî dikarin bi me re bimînin û me bişopînin. Merhaba ji te re. Serçava. Navê te bi xêr? Yusuf. Yusuf tu çawa yî? Sax be, serçava re. Tu baş î? Sax be, Xwedê ji te razî be. Belê Yusuf em dixwazin niha îro em li gundê Şefqet in li gundê wan e. Şefqet kengî ava bûye, kê ava kiriye, navê wî ji çi hatiye? Wela Şefqet li gor dîrokê ez zanim di 1930 de dikar bê ji hatiye avakirin. Belê. Ev gund bi xwe ê bega bû. Dest destê bega de bû. Vê dawiyê kalkanê me ji fermanê hatine û gund bi dest xwe xistine. Navê Şefqet jî Şefqet ji gor me ji îxtiyara fêm kiriye ji şefeqê hatiye. Li wexta ku îxtiyarê me hatin li vê derê danîn li wan şefeqê dayî der û navê gund kirin Şefeq Şefqet ji şefeqê hatiye yanî kirin şefqe şefeqa û dûr wek dibê tewirandin bû şefeqet. Belê. Niha em bijîn topraxa şefqet çiqas heye meselen erdnîgariya wê çiqas erdê wê heye topraxa wê firebûnayê çiqas e? Firebûnayê dikaribe ji Çend hezar dolim heye? 6000 7000 dolim heye. Mexmûriya yanî dikaribe ji 2000 ser 2000 dolim re ke destê mexmûriya anha 4000 dolim heye destê ehliya de muxtar taban nêvî destê muxtar de ye nêvî jî destê kesê di de ye yanî îxtiyarê di de. Te got nê dûrî 2000 destê mexmûriya de mexmûrî kînê kengî ketî destê wan? Mexmûrî ji Reqa hatin ji wan re got Xemir eno av me av li wan qelibî û ji wê derê anîn li nav me erd ji ne şefqet tenê taban gelek gundê derdora me ê li ser xeta deha ji wan stendin dikaribê ji Dêrikê heta bi alî serê Kaniyê tê ev xeta hanê gelek gund û gelek erd ji destê Kurda çû ji wan re. Belê. Niha em bêjin çend mal li gundê Şifqet hene halê hazir? Wala ê hazir tu bêj nebêj yanî heta malê ku bi derbekê re çûne ilim çend heft malê dihebin kêm nî xanî ê gowlo vala ne bi mirîtî 50 mal hene. 50 mal. 50 mal hene. Belê ev 50 mal yek eşîr gelek eşîr di Şefqet de çi eşîr hene? Na na yek eşîr e. Çi eşîr tê naskirin? Yanî giş azîzan e, kîkî ne û giş jî mervê hev in, zarî apê hev in û xalê hev in, keskî xerîb di nav me tune ye. Nav me tune ye. Na. Belê saet xweş be. Ser çava, ser çava gelkî xêr û hûn xêr û xweşî hatine, di xweşiyê dimînin, spasiya we dikin. Spas ji bo ya te. Belê ji xwe niha li cem min ji dayikek jî heye gelek bi rastî keskayî em bêjin xwederewat çandî ka em wê destpêkê berê wê nas bikin. Merheba ji te re. Ser çav ehlen û sehlen. Navê te bi xêr? Navê min Cemîla ye. Dayika Cemîla tu çawa yî? Baş. Siheta te çawa yî? Wala elhamdulillah Xwedê Xwedê. te bistî. Xwedê ji te razî bê. Ya dê niha mesela ev payîzî te çandine, te çû çû çandine ev Veya cercîr, veya bexdûnisê, veya pel. Pele. Te wekî dijî te xas çandine. Veya veya xas. Maşallah. Ev ya dê te te bi xwe çandiye. Em çandî. Zarok di malê de alî te dikin ya tu tenê Wala dişînî. dikin carna cawan tê alî me ew tên. Belê. Ya dê mesela te havînî jî te tişek çandibû li vê derê. Havînî jî me bacanê re çand me navê çi ye? Ê sor, îsot. Îsot. Bacanê me îsot çênebûn bes îsot û ê reş çêbûn. Belê. Înha meselen hûn piştî van tiştan hûn diçînin hûn bi hacet nabin li herzên sûkê. Na na em nar. Em didin ehlê sûkê û em nar Sûkê nakin. Ev jî baş ya dê. Yani mesela ev tiştê we diçînin bacan, xiyarin, gîzerin. Xiyar Qur'an îsal wer me çand zarokê me ji xwar hebê bes. Belê. Xwedê. Yani xutan va tişta çînin hûn nema tişkî dikirin. Na em nakirin. Heya hebe em nakirin. Belê. Tu nebim dikirin. Tu nebûn dikirin. Erê tu nebe. Bes hene oğlum. Êna te veya bi te got tu tenê diçînî. Avdana Zarok ji min ra dikin bes ez pê wer dikim ez Avdana wî tu dike ew jî. Avdana wî ez dikim ez avda çi. Tu bi Ava xertûma me û A dînamo ye. Ew ji bîra me ye ma. Belê. Belê saet xweş bi yadê. Sax bi Xwedê. Xwedê sihetê bi te dê. Xwedê weş qeda û bela bistirîne Rabbî înşellah. Xwedê riyê spî bide we. Xwedê ji te razî be yadê. Belê ji xwe niha li kêleka min dayikek heye maşallah cil û bergê wê pir xweşik in. Em ê hinek pirs ser cil û bergê wê ji wê bikin, em destpêkê wê nas bikin. Merhaba ji te re. Ahlen sahlen ser çavan hûn çahanê hûn Sax bû yadê çawa yî siheta te çawa? Baş elhamdulillah. Navê te bi xêr yadê? Navê bi Zerga. Dayika Zerga tu çawa yî? Baş elhamdulillah Xwedê we bistirîne. Dayika Zerga ji xwe niha rastî ev çekê te bala me kişandin. Erê. Em dixwazin di van çekana ji me re bibêje ev çek ji destpêka xwe ta te ew bêj te bîr bir. Ev çek li xwe dikirin. Erê em me bîr bir em cideh bûn qey yanî 10 salî wan bû me dî paç û kiras li me bû. Paç û kiras ca me li me dikir û serê min xwe me îca mezin bûn me serê xwe girê da û ji me rizê rê me hebana me dikir stûyê xwe û em diçûn ber bû. Ya dê ana meselen dawetê wexta çê dibûn. Min van çeka diçûn dawetê. Vana ew pêş me li ber me bû qutkê çi xwe li xwe dikirin zêr û uyûn hebûn hewa ketin vê dera me re jê pê îca em giyaştinê me hinek zêr û uyûnê ca me bi xwe hebû. Îca ra ca me wana me nema çêkir ya şehik bû. Şehikê hat kirin vê dera serê xwe şehikê zêr bavê min ji mer kirî destê bavê min hebû. Ji mer kirî ez yek tenê bûm. Tu delalî bû. Erê ez delalî. Ya dê ev çekê te niha ev çû çi ne ev te li xwe kirine. Ev ya kirasê hûçke. Kirasê hûçke. Û veya paçê em qut wê ke veya qutikê em paça ne mal xwe dikin. Belê. Berê pacî li me bûn pêşkî wî mal xwe digeran pêş mal li ber me bû. Belê. Em çûn pê daweta pê tişta. Ev qutik hûn jê bê çi qutikê çi? Qutikê çux. Mîtan. Qutikê çux ê mîtanî. Eh mîtanî. Belê. Û ev jî meselen hirbî û ev jî dor eniyê. Ev jî dor eniyê. Ev jî dor eniyê. Keçikî jî me ke vana da serê xwe. Me warê serê Ya de ji xwe teqelak meselen meselen berê zemanê we de. Yani cilê ê keçika başqa bûn ê jina başqa bûn? Na na wek hev bûn. Keçik wek hev dû paç û kiraz li keçika bû jî. Piştî keç dibû jin dibû bûk îja kitam xwe da dikir. Kitam xwe da dikir. Yani nema herbî bi xwe da dikir. Li mala bavê xwe wê kitam pê da kirana û bivirana. Berê li mala bavê wê. Wê bihatana a berdêlî ba pê da dikirin nedikirin nizanim. Lê êg yanî bi qelem baya wê li vê de kitana ê pê da kirana çekê li wê kirana da û dêlê ê berra dayî bû pêşkê wê berra dayî bûn û êg eba heba xêliya wê bi serê wê da dikirin û dibir. Xêliya wê çaxê a bûka çi şikil bû rengê wê çi şikil bû? Hibrî bûn. Hibrî. Çi cele baya. Çi cele baya. Iraqî bana, ê Musilî bana, şîrik baya, kesk ba. Bi ser serê wan da dikirin. Ser serê wan da dikirin. Yani yeka meeyin tune bû. Na na. Mesela ya mesela em bê sor ya zerê. Na na. Heva çi celeba. Çi celeba jî serê bûkê da dikirin. Serê bûkê da dikirin. Ya tê wê çaxê dawetê we def û zirne bû, tembûr bû. Def û zirne bû. Daweta te def û zirne bû. Def û zirne bû, vê de jî def û zirne bû, nan û. Wê çaxê çend ya we dawet kirin? Ê wê çaxê du robûn za çi hema êvara hinê ji heynan çêkiribûn û dawet bû û xel hatibûn êvara hinê. Û ca bû sibê jî car nanek çêkir. Yanî wê çaxê du nan çêdikirin. Du nan çêdikirin. Ê ez sar kirim heya bûka xwe tanîn îcar nuh nanê xwe da tanîn. Ha. Piştî bûk dihat ya piştî bûkê nanek da. Nanak da tanîn. A digo war bû hatin îcar wê nuh nanê xwe tê xistanayê bixwarin. Elebê. Ya dil gorî te meselen anha adetê anha xweş in em bûkê anha bi vî rengî meselen kilîl dikin ya ê berê li gorî we xweş bû. Ya bo niza wela em dê qey te dî ma tew ano ka gidiyano na fedî ma yê ne tişt ma yê te dî çawa yê. Ê me berê ma kî were ya bo kê kê didî kesî nedî. Bûk riya ewilî wê perde jêr ve girtana paş perdê de bû digo fedî dike. Tê heta niha dibêjin dibe filan kesê wek bûka paş perdê. Bûka paş perdê. Yani bûk kesî bûk nedidî. Kesî nedidî were te yani fedî dikir. Were. Ê cama aya noka tey tev direqisin wa dikin ya bo. Qey wa adeta xweştir e, qey xweştir. Qey pêş dinya pêş ketiye. Pêş ketiye. Rast e. Erê wele. Ê saet xweş ya dê. Evet xweştir. Xwedê sihetê bi te de inşallah. Xwedê te sax be. Xwedê te bistirîne. Ji te razî be. Merhaba ji te re. Ser serê min. Navê te bi xêr? Cemîl. Cemîl tu çawa yî? Elhemdulillah. Cemîl ji xwe îro em nava gundê we digerin. Em jî rastî te hatin tu jî ji foksa xwe dadiket. Erê wala. Cemîl tu li gundê Şefqet jiyana we çawa derbas bû? Bi Xwedê berî fetrakê wê dê başqe bû û anha başqe yanî. Berî fetrayê we berî dema fetrak tu dibêj berî wê we çi dikir we çi nedikir jiyana we çawa derbas Xwedê em mal bûn cem alemê dişixulîn. Ser mûsimê û derasa û tişmiştê wanî koz derdiketin. Belê. Û ev seyare jî a mala xizûrê min e. Belê. Tu niha şifêr li ser. E. Çawa debara we pê dibe? Elhemdulillah. Baş e. Îdareyê. Îdareyê. Li gundê Şefqet mesel bêtir destê te dar girt te çi kir li gundê Şefqet? Wallah min tiştek nekir şifêrtiyê pê. Şifêr. Niha çawa ye şifêrtiya we çawa ye? Baş îdareyê elhemdulillah ew jî baş e. Ew jî baş e. Te dî şifêr digerin. Belê. Na wala baş. Baş e. Warê bi nametê. Nametê. Elmuhim silametî em derin û tên û wek dibê rêk me em mene heta em derin û tên li cem me heye ev tişte ye. Te ser kîjan xetê diçû? Hesekî. Hesekî. Her sibe derû her êvar tê mala xwe. Erê wala. Karê te ew bes e. Karê me ev e. Karekî baş e. Tê nav zarokê xwe êvarî. Êvarî e. Ew ji nehmet e. Elhemdulillah. Ê baş e. Saet xweş bê. Ser serê me. Belê guhdarê me hêja bînerê ezîz ji xwe hînî em nava gundê Şefqet in li cem min dayikê û mamosta dibistanê jî ka em wê nas bikin û ser jiyana wan li gundê Şefqet çawa derbas dibe. Merhaba. Ser çava. Navê te bi xêr? Xezalê Dirûş. Xezal tu çawa yî? Baş sağ. Xezal em bêjin jin niha em bêjin li gundê Şefqet jiyana wan jin bêtir çi dikin li gundê Şefqet? Wele bi giştî jin çi dikin? Jin hene dayik in, hene derin dibistanê û hene jî derin saziya de, mamoste ne, êk derin mecalisa de. Yanî hene bi emir mezin in li malê rûniştîne, êk ji xwe dirin ber pez, êk pez xwedî dikin. Û henê ji dayik in zarokê xwe xwedî dikin û henê jî dirin saziyê. Hewşê wan henê ji xwe re tê kar dikin ji xwe re her tiştê di mesela ên varina hewşa me ye her tiştê em ji hewşê diçînin. Belê niha ev piştî em bijin ev şoreşa li li Rojava çêbû jin li gundê Şefqet hatin guhartin. Çawa gelekî jî hatin guhartin çêbû mesela pêşketin li gundê Şefqet çêbû. Çawa jin ji berê di em ji berê di navê gundê Şefqet derketî dibê jinê wan yanî azad in yanî jinê me gelekî jî serbest in û jêhatî ne jî û jîr in jî yanî ew jinê paşdiketî ne yanî nizanin tiştekî gelekî jî pêş diketin yan jinê me dema ku bû şer jî rahiştin sîlahê jî got me yê derkevin ser riya em ê paristina xwe bikin em ê yanî paristina xwe bikin ji dijminê tiştek bê yanî em ê Em ê ji hemberî vî dijminî bisekinin. Belê niha tu ez çi xwe tu him dayikî jî û him jî kevaniya malê yê tu di mamoste yê. Em ê hebekî ser dibistanê ji te bipirsin. Niha rewşa dibistana gundê Şefqet çawa ye? Wala bi taybetî dibistana Şefqet yani tu meşaklê dibistana me tin. Dibistana me xweş û dibistana me mezin û heya şeş refa em. Didin ji refê yekê heya refê şeşa. Şeşa. Û çend mamoste şeş heft mamostê me ne. Em ji yekê heya şeşa yanî her mamosta ku refekî dide û refê ji bo erebî û îngilîzî jî mamosta ku tê ji me tê. Û xwe ez rêveberiyê min jî û ez ser refê siyam. Belê em bêjin ji xeynî zimanê dayikê te got erebî û îngilîzî jî hûn didin. Ê erebî jî û îngilîzî ji refê çara heya şeşa de Ji çara zimanê erebî em em madakê din, pirtûkekê yanî din û dibê pênca ji îngilîzî û erebî tev dem din. Belê hezkirina şagirta li gorî te çawa ye ji zimanê dayikê re? Gelekî şagirtê me zimanê xwe hez dikin û zarokê me bi taybet ê şefqet jî gelekî jêhatîn û zimanê xwe hez dikin. Yanî na bi saet heşt zarokê me giş ber dibistanê hazir dibin. Li benda mamoste ne derî ji wan vekin. Û û ti carî yan zarokê me yanî nû teyî bê gaîb namînin û ji medreseyê tên dibistana xwe. Tên dibistana xwe. Belê niha bi giştî te got çend şagirt li cem we hene? Şagirtê me 25 hev hin. 25 hev in. Belê em serkeftinê ji we dixwazin. Sax Rebî û em jî serkeftinê ji we dixwazin û saeta we xweş be. Saeta we jî xweş. Merhaba ji te re. Serçava, ehlen we sehlen. Navê te bi xêr? Navê min Mehmûd Ferec Faris. Mehmûd çawa yî tu baş î? Ez baş im elhemdûlillah. Mehmûd li gundê Şefqet. Hûn ji ewil de Mesela te hat jiyanê te. Ez li gundê Melek çêbûm. Gundê Melek. Gundê Melek. Ya. Belê. Emrê min sê meh bû ez hatime Şifqet vê derê. Sê meh. Sê meh. Ez hatim Şifqet ema me çavê xwe li Şifqet vekiriye. Li wê de me tu tiştek nedîtiye. Ji ber ku em biçûk bûn û tu zane zarotî jî hetanî salekê sal û nîvekê me re tu tişkî ne ji heyatê fehm dike û ne me re ji dinyayê fehm dike û ne me re yanî Li gorî li gorî we meselen we nas kir Şifqet kengî hatiye avakirin kê ava kiriye? Şifqet Kurd ê di tarîxa Kurdî wila a Bîzantî wila a Aramî a yanî Şifqet gundekî kevn e. Belê. Xwedî rol xwedî tarîx e. Navê xwe ji ku girtî Şifqet? Şifqet navê wê li vê derê wextê ge yextiyarê me hatin rehmetiyê Hecî Mehmûd hat vê derê ewî gund ava kir. Belê. Gund ava kir û birajî wî jî Hecî Emîn û Hecî Kermo û Hecî Emînê Hecî Mihemed û Hecî Emînê Şêxo û Hecî Yehya evana jî lê vehewiyan tev de cot kirin ji xwe re yanî ev erda îstismar kirin ji xwe re. Ema nêviyê gund jî di destê mala Cemîl Paşa de ma aliyê şerqî anha îstîla di destê Xemir de ye. Belê. Yanî. Yanî li gor te şifqet kengî hatiye avkirin tiştê we we nas kiriye? Bi Xwedê tiştêk me nas kiriye em şifqet ji kevn de yê. Na. Nege. Kengî hatiye avakirin meselen li vir? Yanî navê şifqet lê bû. Belê. Navê şifqet teqrîben dora 90 sal, sed, not, sed ewe rê çêbû. Ewlag hatin vê derê çekirîn navî ev nav wan lê kiriye. Çi hatiye ev nav we nepirsî ji çi hatiye? Em nizanin kanî ev navê şifqet ji çi ye. Ew bes berê ezanim navê wî dihat gotin Ummeslibe ereba digotin. Ê me jî kevirekî mezin hebû li ser navê vî kevirî yanî. Ser navê kevir navê gund hatî. Kevirekî mezin, gelkî mezin hîna va perçî wê de sax in anha kevir dirêjbûna wî belkî du mitro nîv hebû. Em bijin niha pêkhatî çiqwa mal li Şefqet hene? Xwedê dora çel malî. Çel mal. Çel mal bes teqrîben dora 15 mala ne mewcûd in û malê mewcûd jî zariyê wan ne mewcûd in. Yanî bab û kal û pîr in bab in bab. Topraxa wê bi giştî çiqas e? 4000 dolim. 4000 dolim. Hemû eşîrek in, gelek eşîr in? Em tev di Bedirxanî ne, em Azîza ne. Eşîra Azîza. Eşîra Azîza ille mala Muter. Ew ji 50 60 salî de ew jî li vê derê bavî wî li vê derê jiyan kir û li vê de mezin bûn û li vê derman û heta ana hîna li cem e. Jê pêv kesî xerîb di gund tune ye. Em giş ê bavekî ne. Ê bavekî ne. Na ew çand ew çanda kurdewarî ew çanda gund li gunda. Ew şev bihêrk, ew şev çûn û hatin, di daweta de, di şahiya de, ode, ew çand hî li Şifqet heyî tune yî? Li Şifqet hebû. Oda Şifqet bi nav û deng bû. Zanê oda Seîdê Memo nav û dengê wî û qehwa wî çû di di Carbekir re derket. Yanî mucadele jî li ser çêbû. Oda Seîd, Ferhanê Îso, Silêmanê Hec Derwêş, Meznê Azîza Giştik yomiyan li vê derê bûn li Oda Seîd. Ew ew tedî alîkariya bi hev re mesela gundiya tedî karek dikir, gundî alî wî dikirin, xaniyek ava dikir, xanî diseyan ya meselen karek dikir ew heyî ew çand heyî yan nemaye? Berê hebû anha tune ye. Ana her yek bi benê xwe bi daliqiya ye. Tu xanîkî ji xwe re biseyînînî, tu ava bikî te ji xwe re bi tenê lê ya tê emara bikirî. Ema berê me heriya xwe dikir ev xanî A navayî me naylon kiriye, me bi 60 hezarî naylon anî ji bo ser sê xurfa. Me ê heriya xwe bikira, xortê gund tevî lê vedihewiya. Bêg em bang kin yanî. Gişt hat. Şîmetek hebû, qedr û qîmetek hebû, mervantî hebû, hezkirin hebû. Yanî heme tişt mewcûd bû. Ema îro teqrîben hatî feqidandin kêm mayî. Kêm mayî. Kêm mayî. Belê saet xweş be. Ser çava. Em kêfxweş bûn me te dî. Em jî bi xêr hatina we dikin û em sersaxiyê ji wer dixwazin û em rehmetê ji şehîdê Kurd û Kurdistanê teva dixwazin û tewfîqê em ji Kurda gişîr dixwazin. Merhaba ji te re. Helo talê serçava. Navê te bixêr? Dura. Dayika Dura tu çawa yî? Baş, sax bûya. Dayika Dura hûn zû di li vî gundî ne, li gundê Şifqet, we çi kir, we çi nedikir? Wele me her kar dikir. Me pembo diçinî, me kar dikir, me her kar kirî li vî gundî dî. Li vî gundê? Eh. Hûn ji berê li vir bûn, mala bavê te li vir bû? Na mala bavê me ewil ne li vir bû, li Birkinêsê bû, vê taliyê hatin vir. Hûn hatin vir. Eh. Bêtir karê we meselen destpêkê we çi bû meselen şefqet we koçerî dikir we. Pezê me hebûn, pez de dieyîsîn, hebek erd destê me de hebû, em ji xwe pê dieyîsîn. A ev karê desta bû. Karê desta bû. Ê desta bû. Eh. Piştî ja pez nema we çi kar Pez nema ana me çi kar dikir, ana em betal. Pembo membo jî nema, mûsim kêm bûyê. Çawa gundê şefqet xweş e ji bo we? Baş. Pê dieyîsin. Ez ji ewil de min nav gund de nim, ji ewil de li vî gundê rûniştin û heya ana. Em ê çav, me ku diherin. Cîwar tin. Ev der. Gundê we ji xwe. Gundê me, em ji xwe li. Li vir in. Ê gundê we jî. Em giş meriv in. Meriv in hev in. Kesekî xerîb tune. Eh. Em nav hevdû de ne. Bêtir em bêjin jin li vir ew adet û teqalîdê berê hîn tê meşandin û jin bi ser hevdû dirû tên çûn û hatinê we bi ser hev de heyî. Erê em her ê gund em derin cem hev em tên derin tên cem hev ev wekî din her ev. Çûn û hatinê we heye baş e. Em derin cem cem hev dû ne saxiyek hebe ne xweşiyek hebe em derin cem hev em tên em merivin keskî xerîb tun. Belê edê li gorî te meselen Berê zehmetiyê û hebû kar pir dikir dayika xasin şixulî pez bû koçerî bû pembo bû giş bû nihan ew ew tişt kêm bûyî nemayî giş nemayî Belê ya dê seheta te xweş Xwedê sihetê bi te de inşallah. Razî bi rehmet dê bavê te bi Xwedê ji we razî be. Belê ji xwe li kêleka min hemwelatiyekî di jî heye ew jî welatiyê Şefqet kam jî jî pirsin merheba ji te re. Ser çavê me. Navê te bi xêr? Brahîm. Apê Brahîm tu çawa yî? Baş elhamdulillah sax bim Xwedê we bistrîne. Apê Brahîm bi destê we dar girt li gundê Şifqet we çi kir we çi nekir jiyana we çawa derbas dibû? Xwedê jiyana me em felehtî bû em ji çûn çola me felehtî dikir me hebek erd destê me de heye ew jî ê merivê me ne. Belê. Felah. Yani hûn cotkarîn li gundê? Cotkarîn he. Belê. Û Xwedê em merivê hevdûn ev gund kişin merivê hev in. Erdê wan destê me de yî. Belê. Û Xwedê ji ewliya me de hevdû qut nekirî. Belê. Em pev re ne. Ji biçûkaniya me de em pev re ne heta niha. Belê. He. Niha ew çanda bav û kalan bêjin a gundîtî. Li mesela gundî li hev ser hev diderin, ser hev tên. Herêm Xwedê. Li gundê Şifqetînê heye ew danûstendin. Herêm Xwedê danûstendin heye û em ser hev diderin tên û giş merivê hev in û edatê me wekê berê. Ê wekê berê ne. Erê wan. Ê baş e saet xweş be. Hate xweştir. Xwedê sihetê bi te de. Çavar e. Belê ji xwe niha li cem min şagirtê dibistanê jî hene. Ka wê çi ji me re bibêje em wan nas bikin. Merhaba ji we re. Hûn çawa ne? Em baş in, tu çawa yî? Sax be, bijî ji we re wele. Ka hûn ê çi bêjin? We tîp hafiz kirine? E ka ji me re em li we guhdarî bikin ji me re tîpa bibêjin. A B C Ç D E Ê F G H I I J K L M N O P Q R S Ş T Ü U V W X Y Z. Saeta we xweş, spas ji bona we. Belê guhdarê me hêja Bînir Ezîz ji xwe hêdî hêdî jî li vir em li gundê Şefqet. Belê ji xwe tiştê me ji gundiya nas kir, jiyana wan, dîroka gundê wan li bêtir mijûl dibin bi çandiniyê, sewalxwedîkirinê. Ji xwe gundê Şefqet em bêjin bêtir Yek eşîrê, eşîra sereke eşîra Azîza, pêşiyan Bedirxanînê li vir gund ava kirine. Debara wan dimeşe li gundê Şefqet. Li vir cem gaştin dawiya xeleka xwe. Ji bo navê gundê Şefqet jî xwe me nas kir. Kesê ku li ser Facebookê me dişopînin karin agahiya bidin me li ser dîroka gundê Şefqet bêtir vê agahiyê zengîn bikin. Li vir em gaştin dawiya xeleka xwe îro heta bernamake di. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de.